Silav şeva şevan no hêvîdarim herkes baş e. Îro dixwazim weşanekê zindî ji we re çê bikim çend heb agahî hene, çend nûçe hene. Min pêdivî dît ez ji we re ragihînim. Niha em bi çi dest pê bikin gelek nûçe hene li ser hev kom bûne. Em pêşî ew meseleya êrişa nijadperestî hebû ew karkerên demsalî ê ku ji Mêrdînê çûbûn nîq de êrişê wan hatibû kirin. Yek ji wan bi navê Cemal Özer, yek ji wan êrişkaran hatiye girtin. Tabî elbet ê ku hatiye girtin ew şexsekî bi tena serê xwe ye. Tiştek ku em dixwazin, tiştek ku milletê me dixwaze mehkûmkirina mantık û mantalîteya êrişkar e. Mesele ne şexs e. Her cara ku karkerê me, mirovên me diçin bajarê cuda ê Tirkiyê wextê dibin hedefa êrişên nijadperestî em naxwazin yek du kes werin girtin. Wextê ku pergala perwerdeyê ya dewleta Tirkiye heta ku ji binî ve neguhere mantıka nijadperestî heta ku ji holê ra nebe. Dewleta Tirkiye heta ku ji milletê Kurd lêborî nexwaze di nava civakê de nijadperestî wê tim hebe ew ê tim êriş bikin. Ji ber vê yekê ya ku divê were mehkûmkirin ne şexs e mantıka êrişkar e, mantıka nijadperestiyê divê em vê not bikin. Ji bo ku ev mantık di nava civakê de bi cih bibe hebanno mantıka çi? Mantıka demokrasiyê, hevûdû qebûlkirinê milletê Kurd çawa mîvanperwer e, çawa ku milletên cuda, çawa ku Tirkan pêşwazî dike li Kurdistanê aynê medeniyet divê li Tirkiye jî bi cih bibe. Milletê Tirk, civaka Tirkiye, pergala wan, revebirê wan divê hinekî medeniyetê fêr bibin ji milletê Kurd. Heqeten. Mîvanperweriyê fêr bibin. Ji ber vê yekê ev jî tabî pêdivî bi perwerdeyî heye. Wextê ku niha îşaretê vê eger li ser navê dewleta Tirk serokkomar derkeve lêborîn bixwaze wê demê qismî ve jî hindik ve jî civak wê numûne bigire. Ev mantık hêdî hêdî dikare ji holê rabe. Mantıka nijadperestî ji holê rabe û ya demokratîk ya însanî ya medenî dikare bi cih bibe. Hevan û tev bi xêr hatin. Mala we ava ji bo hebûna we. Spas dikim. Hevan wekî din em di derbarê Rojava de hin agahiyan bidin paşê jî çûyîna heyeta Rojavayê Kurdistanê ya ji bo Şamî heye ka çawa çûne, çima çûne, nûçe hene em ê hinek şîrovê jî bikin. Navenda ragandanê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di derbarê mijara bêbandorkirina şaneyekê çeteyên Daişê de li bajarê Zîbanê ê Derezorê de daxuyaniyekê weşandiye. Çi tê gotin di wê daxuyaniyê de hêzên komando ên Meclîsa Leşkeriya Derezorê du hêvarê li bajarokê Zîbanê yê gundewarê Rojhilatê Kantonê operasyonekê li darxistin şaneyekê xeternak ya rêxistina Daişê hatiye bêbandorkirin. Ev şaneya veşartî ya Daişê ez nabêjim Daeş, ez dibêjim hêzên veşartî yên dewleta Tirkiye ne dewleta ez wisa dibêjim. Qet şik û şûpa min tune. Operasyon piştî xebata şopandinê ku ji aliyê hêzên ewlehiyê ve hate kirin, tespîtkirina cihê ku endamên şaneya terorî xwe lê veşartine pêk hat, hêzên operasyonê dora veşartgehên endamên şaneyê bi xurtî girtin. Ji endamê şanê du terorîst hatin girtin. Ew çekdarên hatine girtin. Beşdarê êrişên li dijî hin noxteyên eskerî yên Qesedê bûne beriyan destî wan di hedefkirina noxteyên hêzên Meclîsa Leşkeriya Dêrezorê de jî hene. Di operasyonê de hêzên Qesedê mîxtareke çek cebilxanê jî desteserkirine. Wekî din mesela çekên hatine desteserkirin çi ne? 5 tifing heye, 23 tifingên cuda, Keleşnîkov falan hene. Tişmiştê wisa hene. Ew li aliyekî hevando. Ev aliyekî yani çavê Qesedê li ser Daişê li ser çekdarên girêdayî dewleta Tirkiye. Ne tenê ji Derezorê ji jor ve jî dem bi dem êriş dikin. Li Kobanê jî êrişekê pêk hatiye ez aniha ji we re dixwînim. Pêşî em mesela li ser sînorê Kobanê di encama guleka reşandina cendirmeyên dewleta Tirkiyeyê kesekî jiyana xwe ji dest da, yekê din jî birîndar bû. Ev jî terörekê ciddî ya dewleta Tirkiyeyê li ser sînor kîl berdikeve êriş dike gulel wan diraşîne wê rojê jî ji ser sînorê Bakurê Kurdistanê eskerê dewleta Tirk gule reşandin ser zarokekî ew zarok ket xestexanê. Rewşa wî ya dawî çi ye? Heqeten ez nizanim. Hevalê ku zanin dikare agahî bidin me.
نها لگوری سازیا سوری ev bûye ku em bas kirin 27 mehê çêbiye yani doh ne pêr li nêzîkî gundê Keltepe ê li Rojdatê Kobanê pêk hatiye piştî bûyerê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê 17 kes û Hêzên Ewlehiya Navxeyî Asayişê jî 14 kesên din desteser kirin piraniya wan xelkê dê de zorêne sor her wiha belge kiriye ku meha kanûna başin 2 kes bi guleyên cendirmeyên dewleta Tirkiye hatine kuştin di aynî demê de 15 kesê din jinek jî di nav wan de birîndar bûne hemî qurbanî di dema hewldanên derbasbûna sînor de hatine hedef girtin na hin kes Ereb jî Kurd jî êdî em nizanin ji miletê herêmê ne dixwazin derbasî Bakurê Kurdistanê bibin niyeta ew e ji wê derê jî derbasî Ewropayê bibin tiştê wisa çêbiye niha li Silêmaniyê hevanno helîkopterekî ket Girêdayê rêveberiya trafîkî ya Silêmaniyê bû helîkopter li çiya Ezmer ketiye xwarê 2 kes tê de birîndar bûne li gorî agahiyan ev bi trafîkê re eleqedar dibûye meseleya eskerî û çekdarî tê de tune li çiya Ezmer ê Silêmaniyê ketiye xwarê 2 kesên tê de birîndar bûne li gorî agahiyan helîkopter ji ber qezaya li çiya Ezmerê çêbiye berê xwedayiya wê derê yani ji bo hawarê helîkopter rabiye çiya wê derê sedema ketina helîkopterê hêjî nayê zanîn beriya qezaya helîkopterê li çiya Ezmerê Silêmaniyê wesayîtekî qelibî bû di encamê de welatiyekî li wê derê jiyana xwe ji dest da bû ev helîkopter diçû hawarê wê derê hevan niha li Dêrsimê meseleyekî qewimî ye heqeten ne layıqê Dêrsimê ye mesele çi ye em hinekî fêr bibin ji ber ku bûyerên bi vî şeklî em beriya niha ji dermerê din me dibihîst li bajarên Tirkiye yan jî li deverên cudayê Bakurê Kurdistanê ama tiştekî bûye li Dêrsimê ez ji were bêjim belkî hûn jî şaş bimînin hevalê me Dêrsimî jî ew ê şaş bimînin mesele di êrişa bi çek de kesekî hate kuştin kesek jî bi giranî birîndar bû normal ev şer û pevçûnên çekdarî pir zû zû li Dêrsimê çênabe niha bûyer îro pêk hatiye li navenda bajêr li ser caddeya Komarê a Cumhuriyetê li xwarengehekî li ser sûka Binerdî ya şaredariyê çêbiye Binerdî sûka Binerdî ya şaredariyê çêbiye li gorî agahiya kesê bi navê Hesan te ê ku berê xwedî wê restorantê bû bi çekê çûye restorantê gule berdaye ser Alî Ehsan û Hesan çe yani gule berdaye ser 2 kesan di dema bûyerê de polîseke jin ew jî tesadüfen li wê restorantê bûye müdaxele kiriye çeka di destî wî de jê girtiye ew jî ji ciyê bûyerê dûr ketiye ew her du kesên ku gule li wan hatiye reşandin birîndar bûne rakirine nexweşxanê filan bê wan di dawiyê de jî kesekî ji wan jiyana xwe ji dest daye kîjan Hesen Çe Hesen Çe li nexweşxanê digel hemî müdaxeleyan jî jiyana xwe ji dest daye yani ev bûyerekî balkêş e naşibe bûyerên li Dêrsimê yani em layıqê Dêrsimê nabînin tiştekî wisa hevanno niha li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye li Helebê dîsa hêzên hikûmeta Şamê li wê derê li hevkom bûne niha beriye ku em basa çûyîna heyeta rêveberiya Xweser ya Şamê bikin gelekî mühîm e ku ev hêzên hikûmeta demkî Şamê hatine dîsa li derdora Helebê li hevkom bûne milletê me aciz dikin milletên me ê her du taxan rewş ne baş e yani heqê wan tune milletê me bitirsînin bixin nava tirs û fikaran li ser zexta dewleta Tirkiyeyê ê me bi vî şeklî ye zexta dewleta Tirkiyeyê wan mecbûr dike werin wê derê ê ku pêşengî dikin ji vê dorgirtinê re çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye ne ka em meselê hinekî vekin hevan ez gelekî spas dikim mala wê ava vê şevê ew qas hejmarek bilind hevalê me hatine li me temaşe dikin ji ber çi dibêjin teveccûha we mala wê ava herê bin em bi hev û dihêne ez hema meselê ji were bixwînim mesela Helebê gelekî giring e endamên hêzên Sûriyê li derdora her du taxên Kurdan li ser banên dibistan û nexweşxaneyan di nava avahiyên vala de li wê derê bi cih bûne hêzên çekdar binêrin xelkê çawa tirsînan
Hêzên asayişa giştî yên hikûmeta Şamê îro bawekî berfireh li derdora taxên Şêx Mehsûd û Eşrefiye belav bûne, li wê derê kom bûne, endamên hêzên Sûriyê navendên giştî yên sivîl ên wekî nexweşxane, mekteb, dibistan hinek malên wekî baregehên leşkerî bikartînin, wan deran avahî înşaatên vala hene, ji xwe re kirine baregehên askerî. Ev tevgerên ne asayî xelkê tirsîne. Saziya sor dibêje ev belabûn hêzên Şamê wekî tevgerên neyasayî ne, rebazên tundin. Saziya sor vê yekê şermezar dike. Sorê ragihand ku ev rewş di nava xelkê de bûye sedema tirs û dilgiraniyê ew bi fikar rûdanên li meselê ê herêmê dişopînin. Saziya sorê her wiha bi bîr anî ku 11 tebaxê hêzên Şamê leşkeran leşkerên li wê derê ne li eynî deverê tevgerên bi vî rengî kiribûn jî. Hûn zanin ambargo jî dem bi dem datînin ser her du taxan. Armanca wan çi ye? Milletê Kurd ê li her du taxan ji wê derê bidin derxistin. Yani guherîna demografîk pêkbînin li nava Helebê. Saziya Sûriye û tevger ji wekî operasyonekê ji bo tirsandina xelkê pênasê kir. Divê were gotin ku nûnerên hikûmeta Şamê û Meclîsa Giştî ya taxên Şêx Mehsûd Eşrefiye çi kiribûn 11 Nîsana îsal bi armanca pêkanîna ewlehiya li bajêr di nava xwe de peymanekî mor kiribûn. Yani asayişa her du taxan wê ji xort û keçên wê taxê pêk werin. Armanc ew bû. Niha em derbasî Swêdayê bibin. Li Swêdayê hûn zanin milletê Durzû ê li wê derê hem xweseriya xwe îlan kirine, hikûmetekî nava xwe de ava kirine, rêvebiriyekê siyasî û hem jî qismekî ji wan şêxê wan dawa serxwebûnê dikin. Niha hêdî hêdî hikûmeta Şamê a demkî wana nas dike. Çawa? Mesela guherîna dîlan heye. Esîrên di destê hevûdê de li hev diguherînin, vediguhezînin. Veya yek ji wan îşaret hene ku êdî hevûdê qebûl dikin veya baş e. Girtî behev hatin veguhestin. Li Swêdayê hêzên parêzvanên niştimanî hêzên wan ê herêmî ye û hêzên hikûmeta Şamê bi çavdêriya navnetewî 28 girtî behev guhertin. Hêzên hikûmeta Şamê 20 girtî, sesê ji wan jin bûn, piraniya wan sivîlin, radestî hêzên parêzvanên niştimanî kirin li bajarê Swêdayê. Beramberî wê çibû? Hêzên parêzvanên niştimanî jî 8 çekdarên hikûmeta demkî Şamê teslimê wan kirin. Yani hêzên HTŞ. Berdana girtiyan bi serpereştiya tîmên Netewî Yekbî û xaça Sûriya Navnetewî li xaçerêka gundê Welga li gundewerê Rojavayê Swêdayê pêk hatiye. Eger Netewî Yekbî di dewrê de be, xaça Sûriya Navnetewî di dewrê de be, ev tevî manê ku ev hêzên Navnetewî rewa dibînin. Hêzên asayişê yên Swêdê rewa dibînin. Tiştekî baş e, dîl esîrên di destê hev de li hev diguherînin. Niha ev bi vî şikliyê hevano. Yadin jî ev demekî em behs dikin em dibêjin tişmişt heye hevano. Tiştê ku hûn dinivîsînin peyamê we her tiş li gur dilê we ye. Tamam mı? Mala we ava here bê Hecî Ataman gelek spas dikim. Yad Kobanî çi dibêje? Deqekî Yad Kobanî çi dibêje? Ji rojava hezar silav îro du caran êrişê bi Keleşnîkov bû herema Tebqay çeperên parastinê du caran bi Keleşnîkov êriş pêk hat birîndar hene lê şehîd tunene. Yan birîndar şehîd tunene. Du caran bi Keleşnîkovê êriş pêk hatiye li ku derê li Tebqayê. Vî şikliyê saatekî berê êriş li ser çeperê me çêbû şehîd tunene niha em bersivê didin çeteyan. Ev rast e Yad Kobanî. Malateya ji bo van agahiyên dawî hevano dibêje îro saatekî berê êriş li ser çeperê me çêbûne birîndar şehîd tunene niha em bersiva wan didin. Binêrin yani Yad Kobanî tu karî bêjî ev şerê ku niha çêdibe di navbera kîjan hêzan de ne? Yani ê ku êriş dikin Daişî ne yan hêzên girêdayî dewleta Tirkiye ne? Saatekî berê êrişê hedefê yani çeperê me bûne hedef dibêje Yad Kobanî. Malateya ve agahiyên wisa hebin bidomîne.
gelek spas. Ez bidomînim di navberê de ez dîsa werim ser mesajê we. Çeten e. Ya tu Kobanê dibêje ev çeten e. Tamam. Em didomînin navberê de agahî hatibe ha çetên hikûmeta veguhêzin tu dibêjî ya tu Kobanê. Eger binêre asker yan jî çekdarên hikûmeta veguhêz bin, ev problemekî ciddî ye. Tam divan saetan de ku heyeta Rojavayê Kurdistanê li Şamê ye, hevdîtina pêktîne bi gelek derdoran re, tam di vê demê de eger êriş çêbibe veya bêbextî ye, veya xıyanet e. Dibe bi tuawê mirov qebûl neke, mirov mehkûm bike û ku em binêrin mesele çi ye? Evan no. Li xwe muxatibin mala we ava, yani agahiyên bi vî şeklî bidin me. Na hevan no. Me gotibû Amerîkayê dest pê kiriye hêzên xwe yên Îraqê ve dikişîne, yani dikişîne hem Başûrê Kurdistanê û hem jî dikişîne Rojavayê Kurdistanê. Lê belê Balyozxaneya Amerîkayê li Bexdayê raporên ku dibêjin hêzên Amerîkayê wê ji sibê şûn ve bi temamî ji Bexdayê vekişin red kir. Hata destnîşankirin ku hêzên pêwî re hevbeş niha li gorî bernameya demê demekî heye, bernameyekî heye li ser lihevkirine. Li gorî wî ew ê pêş de biçin, yani bi temamî ew ê venekişin îro sibê dusve bernameyekî heye. Mesele çi bû? Mesele pêşnûme yasayekî hebû hêzên Heştî Şehbî wê bihatina fermîkirin. Ew ê bibana hêzên fermî yên Îraqê. Tabii ev yasa wextê ku betal bû, normal wekî helwestekî bû. Yani Amerika nedixwest Heştî Şehbî bibe hêzekî fermî wekî artêşa Îraqê. Li dij derket û ev helwesta wî jî hat qebûlkirin ji aliyê Îraqê ve. Ew yasa şûn ve hat kişandin. Yani Heştî Şehbî ana hêzekî nerewa ye li Îraqê. Ew bi armanca têkoşîna li hember Daişê hatibû avakirin. Hêjî wisa ye. Normal armanc ew bû ku bibe fermî, ama Amerika destûr neda. Velhasil niha meseleya vekişînê li gorî plansaziyekê dimeşe. Hevan no, çûyîna İlham Ehmed ya Şamê hûn çawa şîrovet dikin, hûn çawa dibînin? Ewî hevalê me eger bikaribin binivîsînin meselê, wextê ku mirov bide berhev, ez pêşî nûçe ji were bixwînim paş em şîrovê bikin, baş e? Hevseroka Daireya Tekilîn Derveya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed çû Şamê, paytexta Sûriyê. Şandeyeke Rêveberiya Pêwendiyên Derve û Rêveberiya Xweser bi seroketiya İlham Ehmed niha li Şamê ne. İlham Ehmed seroketiya wê şandê dike elbet. Hinek civînan wê pêk bîne, bi kîjan derdoran re, dibe ku bi hêzên Amerîka re be, hêzên hevpeymanî re be, dibe ku navê hin welata nedim, dibe ku bi hin welatan re be, li wê derê hevdîtina pêk bîne. Belkî jî bi rêya telekonferansê hina hevdîtinên cuda jî wî werin kirin, em nizanin. Li gorî aynî çavkaniyê di civînê de hewlên ji bo dîtina çareseriyekê ji bo siberoja Sûriyê, ji bo bi cîhanîna peymana dehê Adarê guftûgû werin kirin. Fermanderê Giştî Qesedê Mazlûm Abdî Ehmed Şara di nava xwe de roja dehê Adara îsal peymanekî mor kiribûn. Niha ji bo pêkanîna vê peymanê hebat hene, lê zehmetiyên pir ciddî jî hene. Herkes naveroka vê peymanê li gorî xwe şîrove dike. Kurd şêniyên Rojavayê Kurdistanê di wê qenaetê dane ku rêveberiya Xweser di va peymana de cihê digire. Yani asayişa heremî hebe, memûr, xebatkarên rêveberiyê arzî bin, bi serê xwe bin, serbixwe bin, aboriyeke serbixwe hebe, perwerdeyekê serbixwe hebe û hêzên asayişê heremê serbixwe hebin. Tenê sînor û hin dewlemendiyê Rojavayê Kurdistanê dikarin werin parvekirin. Wekî din her tiş wekî xwe dibîne. Ama wextê ku mirov aliyê dewleta Tirkiye dinêre, li gorî wan bi vê peymanê re qesede wê xwe belav bike, tune bike, bi qesedê re YPG, YPJ wê tune bibe, rêveberiya Xweser, otorîteya xwe ya siyasî wê wenda bike. Yani hemî problemin. Herkes
لگوری خو پیمانه ده داره شیروه دکه وقتی که ام بدم بر هفهباندا شانده آمریکای هات شامه هفدیتن پیکانی به احمد الشارانه باشه جی مازوم عبدی İlham Ahmet heyeta Rojava Kurdistanê jî birin Omanê Ürdünê li wê derê hevdîtin pêkanên bi kî re dibe ku hin hêzên din ên navnetewî jî hebin di wan civînan de nîqaş kirine ama çi nîqaş kirine em dîsa bidin berhev tam di vê demê de ku bi çavdêriya hêzên navnetewî Elewî li wê derê federasyon îlan dikin rêveberiya xweser îlan dikin tam di vê demê de bi çavdêriya hêzên navnetewî Durzî li Swêdayê xweserî îlan dikin dawa serxwebûnê dikin û tam di vê demê de eger rêveberiya xweser ya Rojavayê Kurdistanê ku ev 14 salin xweser e eger rabe dev ji xweseriyê berde tenê dawa entegrasyonê bike ev problem e ji ber vê yekî têda mantiq tune ye yani tu entegrê ku derê dibî çend hev çetê hene li Şamê bi darê zorê destan ser hikûmetê tiştekî ku mirov entegre bibe tune ye li Sûriyê entegrasyon nikare were bas kirin ancak çi dikare were kirin mirov zemînekî peyda bike zemînekî medeniyetê ez wisa dibêjim jê re herkes entegre wê zemînê bibe herkes entegre medeniyetê bibe medeniyet çi ye em ji ber xwe dernaxin yani medeniyet sivilizasyon jin û mêrwekê hev bin ji xwezayê re rêz û hurmet weregirtin hilbijartin hebin azadî hebe azadiya fikr û raman hebe azadiya çapemeniyê hebe û herkes bikaribe bi rehetî bikeve biçe derve bigere wekî hin welatên li Ewropayê ana hemî hevano merov dikare ji medeniyetê re tarîfekî bîne em ranabin piştî vê saetê medeniyetê ji nû ve keşif nakin ji nû ve tarîf nakin medeniyet medeniyet e wê demê çi dibe herkes her alî bila biçin ser zemîna medeniyetê bila keremke Colanî jî bi tevê eskerê xwe were qet ne problem e Kurd jî hazir in evaya ji bo dewleta Tirkiye jî derbas dare li Tirkiye jî dibe zemînekî medenî hebe medeniyet hebe Kurd entegre wê medeniyetê dibin û Tirk jî keremkin bi ew jî werin entegre wê medeniyetê bibin yani bidêrin Kurd mirovên pir balkêş in tiştekî zêde naxwazin ji milletê cuda yani çikê Tirka hebe ê Kurda jî bila ew hebe niha em divên biryar bidin Kurd milletin ne milletin ê milletin kî dikare bêje Kurd ne milletekî ye wê demê çi ye çikê aydê Ereba hebe ê Kurda jî bila ew hebe çikê aydê Tirka hebe bila ê Kurda jî ew hebe ya tiştekî pir ne zehmet e yani du cara du dike yek xilas mala we ava her evin hevano hakikaten hûn herbijîn ez hema vê meseleyê yani niha İlham Ahmet bi heyeta Rojavara gelek hevdîtinên balkêş pêktîne tam di vê demê de ku binêrin li İmraliyê hevdîtinekî pêk hat piştî mehekî Rêzdar Abdullah Öcalan çi peyam şandiye derve di derexê Rojavayê Kurdistanê pergala temamê Sûriyê de Rêzdar Öcalan çi pêşniyaz kirine îro û doh hat axeftin İlham Ahmet tevê heyetê îro diçe Şamê em tenê hêvî dikin ku bi hêz çûbin Şamê di çentê wan da dosyê bi hêz hebin tiştê ku bikaribin deyn li ser masê û destê xwe li masê xin tiştên bi hêz hebin û ultîmatom bidin Şamê eger ew zemîna ku em behs dikin zemîna medeniyetê Colanî û tevê mirovê xwe baweyekî serbixwe dikarin werin ser wî zemînê nikarin werin ne bi zora dewleta Tirkiye dibêjim ha zora dewleta Tirkiye li Sûriyê êdî têk çûye İsraîl müsaade nake ez ji we re tiştek bêjim me du roj berê behs kiribû
hedefin devleta Türkiye çeva hatın lêdan, çeva hatın bombekirin. Yani Türkiye nikare gav bavêje li Sûriyê. Eger colanî bi tevê mirovên xwe bi îrada xwe eger werin ser wê zemînê pir baş dibe. Ji ber vê İlham Ehmed û heyet dibe ultîmatom bidin Şamê. Hûn tên werin. Wîn nayên em çareserê xwe dinêrin. Em nikarin li pê we kaş û berkaş bibin. Wext derbas dibe. Ji miletê me re aramî huzûr lazim e. Divê em alelacele abûriya xwe pêş bixin. Em ji xwe re çareyekê bibînin. Ez dibêjim di çentê İlham Ehmed de ultîmatom heye. Şiyariya dawî. Hûn tên werin. Yani tiştê ku em wan da bikin tune hevanno. Tu tavîzê ku em bidin çeteyan jî tune ye. Komîseriya Bilindiya Mafê Mirovaniya Netimiye ra gihat ku ji destpêka sala 2025 heta niha li Îranê 841 kes hatine darvekirin. Hevanno bi qasî şarekî ye. Dewleta Îranê hemwalatiyê xwe dar vedike. 841 kes hatine darvekirin di nava 8 mehên borî de. Rezalet, felaket, skandal. Yani mesela em bi dewleta Tirkiye re ew qas ketin nava şer di 8 mehan de di wî şerê Kurd û Tirkiyeyê ew qas insana jiyana xwe ji dest nedaye. Ama dewleta Îranê bi qanûnên xwe, bi dadgeriya xwe, bi edaleta xwe 841 insanan kuştiye. Dewletekî qatil e. Komîseriya Bilindiya Mafê Mirovan anetên wek bî. Di derheqê zêdebûna darvekirina li Îranê de daxuyaniyekê daye têde dibêje rejîma Îranê ji destpêka îsal ve 2025 ve 841 kes darvekirine wekî din di meha tîrmehê de tenê di meha tîrmehê de meha heftan de 100 kes hatine darvekirin. Yani li gorî zemanê berê 2 qat zêde bûye. Darvekirina insana tê çi manê? Tirs e. Tirsa rejîmê ye. Yani ez tune dibim. Li gorî xwe tedbîr digire. Ama tedbîr bekirî tiştekî naye. Kesên hatine darvekirin di nav wan de jin hene. Kurd hene. Belûç, Afxan, Ereb hene. Faris jî hene muhaqqaq. Hevanno li Şirnaxê dewleta Tirkiye sîxuriyê ferz dike li ser gencan, li ser ciwanan beriya çend roja me ji we re gotibû rayedarên dewleta Tirkiye telefon hen gencan dikin dibêjin were qereqolê karê me bide heye genç tawî tirsin dibêjin eger em werin qereqolê ji me re kaxezekî fermî bişîne eger em tên bincavkirin em bizanibin ez bi parêzerê xwe re werim ama min tena serê xwe nebe qereqolê yan tu yê sîxurî pêşniyazê min bikî yan jî bi faîlî meçûl tê min ji holê rakî tirs heye. İja niha wekî din jî ev hewldana sîxurkirina ciwanan li ew jî çêbûye. Ciwanên Şirnaxê pêşarojeke ewle. Ez dibêjim qey sîstemeke perwerdê didin destpêkirin. Ciwanan dixwazin perwerde bikin, dixwazin bixin xizmeta dewleta Tirkiye. Yani di vê pêvajoyê de ku Kurd û Tirkiye li hev tên qaşo çawa çêdibe ku hêzên dewleta Tirkiye dixwazin gencê me bikişînin ser xeta sîxuriyê. Vaya hem heqaret e û hem jî heqeten tê wê manê ku ji terbiye, ji exlaq, ji etîk bê parman e, para xwe negirtine. Gelek saziyên me di serî de KESK, Sendikaya KESKî û Eğitim Sen gelek saziyên din li dij derketine, şermezar kirine, di nava Dem Partî heye. Gelek partiyên din daxuyanî dayene û vê yekê şermezar dikin dibêjin acîlen dev ji vê polîtîkaya milîtarîst berdin, dev ji van ciwanê me berdin, bêhêlin bila ciwanê me perwerde bin, zana bin, pêşkevin. Baş e. Ka ez binêrim Yad Kobanî çi gotiye, hûn jî hevanno ez vê mesela sîxuriyê de ji we re bêjim, dibe ku telefonê we jî bikin, hevalên me ê Bakurê Kurdistanê ji kerema xwe re li xwe miqate bin. Yani wextê ku ji qereqolê telefon tê ji we re tu carî bi tena serê xwe neçin qereqolê. Bila dewlet ji we re kaxezekî fermî bişîne, wextê ku dawe hebe bêje me dawe li te vekiriye. Çima tê mîna çeteya davêjin ser malê? Çima min dikişînî qereqolê? Eger di derheqê me de dozekî heye, kaz bişîne,
nasnama min evet tu cî nastî bişîne adresa min ez werim qereqolê xwe nîşan bidim. Her çend em saziyên dewleta Tirkiye li Bakurê Kurdistanê rewa nebînin jî vê gavê, dîsa jî li gorî usûla fermî wisa ye. Hêzên taybetiya Harûn aniha bi dronê kamîkaze keşifê dike xeberê xweş demekî nêz de wê were. Kurmancî jî xweş e, kurmancî hevalê me a Kobanê jî xweş e. Ev çi ye ka ez binêrim? Teyarî mê keşfê dron ma ser me da difirine. Dronê hêzên Harûnê keşfê dikin niha. Hevalê ser navê yatê ji me re dinivîsîne hevalê yat Kobanê aniha tu nava şer dayê, tu li ciyê şerî. Pir ecêb. Xwe muqate bin ya niha dron miron serserê wan digerin dronên keşfêne ê kamîkaze yani dronê ku ê xwe kujin yani. Sê dronên me niha ser me da digere. Yani dronên YPG'yê qesedine ser we da digerin. Girêdayî heval Harûn ha dron aydê qesedine niha keşfê çê dikin. Baş e? Hevan ez xatir ji we bixwazim. Bes e ew qasa. Mala we ava. Ez pir şabûm, ez gelek spas dikim. Yani vê saeta dereng da pênsit şestit heval bavekî zindî li me temaşe dikin veya ez qîmeta we dizanim. Haya min ji we heye. Em ê jî hewl bidin. Agahiyan berhev bikin bi şîroveyên rast, bi agahiyên rast em ê di xizmeta we de bim. Ê min kêfa me hat ku wextê ez di wê de îsrar dikim, wextê ku İsraîlê êrişê ser Sûriyê kir, beriya her kesî, beriya İsraîlê jî, beriya rayedarên Şamê jî me ji vê qenalê me ji we re got ku İsraîl êrişê hedefên Tirkiye dike. û paşê 20 saet şûn ve İsraîlê got rast e me êrişê ser hedefên Tirkiye kiriye. û bi rojan dûra hevalê me din, rojnamegerê me din derketin gotin Tirkiye bûye hedef. Ji ber vê yekê ez kêfxweşim ku şîroveyê me rast derdikevin, texmînê me rast derdikevin. Eger hûn vê qenala me beecîbînin, bibin abone, bibin endam, idî çi îcab dike eger hûn bikin, pir kêfxweş dibim mala we ava. Sibê du sibê jî ez ê bi nûçeyên deqeya dawî bültenê kikin ez ê bi we re bim. Mala we ava her hebin.